Li ser banga Serokê Herêma Kurdistanê Birêz Mesûd Berzanî û bi vexwendin ji Encûmena Niştîmanî Kurdî li Sûriyeyê ENKS hejmareke mezin ji Kurdên Kantona Cezîrê li pêşiya avahiya UNICEFê li Qamişloyê mangirtinek li dar xistin. Kurdên Sûrî ji bo piştgiriya Herêma Kurdistanê di mangirtinê de bi slogana û bi alên Herêma Kurdistanê daxwaza piştgiriya civaka navnetewî dikirin û êrîşên li ser Kerkûkê û Herêma Kurdistanê şermezar dikirin. Derketina me em derketinê pêşiya û ji bo ku em dengê xwe bigihînin xelkê em dibînin çi astengiyê bi ser miletê Kurda ana derbas dibe. Xasatan di Kerkûkê de di bajarê Kurdî li Kurdistana Iraqê bi çi astengî bi ser wan tê. Namûsa wan dire, xaniyê wan tên şewitandin, talan dibin, tên kuştin. Em dixwazin dengê xwe bigihînin dinyayê, em dibêjin êdî bes e. Em ji dewletê Ewropî dibêjin, em ji Amerîka bi taybet re dibêjin, em dibêjin piştgiriya van mileta bikin. Çênabû wisa. Qanûnî yên duwelî yên ev tişta ya ji mafê wê bû ku dewletkê bixwaze û ew xaka wê û erda wê ye. Em dixwazin dengê xwe bigihînin cîhanê em bêjin gelek astengî bi ser wan tê, kuştin bi ji wan tê. Em dixwazin hûn alîkariya wan bikin hûn vî şerî bisekinînin. Daxwaziya me ji bo miletê Kurdistanê, tevahî ji bo Kurda temametî em dixwazin dengê xwe bikin cîhanê tevî ji bo Ev 18 şebî ser miletê Kurdistanê gelekî xeter e ser miletê Kurdistanê û ne ser we tenê, ser me jî û ser Kerkûkê û ser miletê Kurd tevahî. Em dixwazin dengê xwe bidin cîhanê ji bo zan miletê Kurd heye û mafekî we heye ser erdê û dixwazin bijîn. Em dixwazin dengê xwe bidin cîhanê tevahî. Dixwazin dengê xwe bigihînin hêzên navdewletî, Umamul Muttehide, vî şerê qirêj û gemarê yê ku bi destê milîşyatê Heşdî Şebî û Hersî Sewrê Eynanê ser Kurdistanê rawestînin. Ti car û ti car jî ew nikarin îrada miletê Kurd bisekinînin. Kurdên Sûriyeyê piştgiriya xwe ji bo Herêma Kurdistanê di referandûma serxwebûnê de bi awayekî çalak nîşan dida û niha kolana Kurdî li Sûriyeyê pir xemgîn e ji bo êrîşên ser Herêma Kurdistanê û hêviya wan ew e ku civaka navnetewî piştgiriya daxwazê Kurdan bike ji bo serxwebûnê û parastinê. Zana Omer Dengê Emerîka, Qamişlo.